Dixwazin tiştekî dijî nas bikin. Tu wek jin tu di nav komê şanoyê de, komê lîstikvana de te rola xwe te girt, te rolek pir mezin jî te te kiriye di nav ewqas şano û sînemayê ku gil herêmê jî hatine lidarxistin û her wiha hewldanê te ji bo ê dervî herêmê jî. Em dixwazin rola jinê di nav sînemaya kurdî de nas bikin, di nav şanoya kurdî de bi giştî. Bi rastî em ê yani berê em ê qala berî şoreşê bikin. Yani berî şoreşê zehmet bû pir. Ji xwe ji bo yani him mêra jî zehmet bû him jina jî zehmet bû got tevlî. Lê piştî şoreşê guhertinek çêbû. Jin pir pir cihê xwe di sînemaya kurdî digirtin, di drama de, di şano digirtin. Lê yani çawa pir pirsgirêk jî hebûn. Him nerîna civakê him belkî hinin hebûn malbatê wan nedihiştin hinin hebûn yanî pir pir tişt li pêşiya wan sekinî ku vî karê ku jê hez dikin ku dixwazin bikin ku bi rehetî bikin yanî astengî pir hebûn lê dîsa jî yanî em bêjin hejmarek baş jin tevlî vî karî bûn yanî rast yanî belkî ji wilo bêtir jî gerek tevlî bibana. Ji ber hin gelek kes dixwazin tevlî bibin ama yanî wek min got jî gelek astengî li pêşiya wan henin nahêlin ku ev jinana tevlî vî karî bibin. Lê dîsa jî yanî jina di vî karî dixwe isbat kir çi ji aliyê lîstikvaniyê bi çi ji aliyê em bêjin make-upa sînema bi çi ji aliyê derhinertiyê çi ji aliyê sînaryo bi yanî ji heme aliya jî cihê xwe girt û xwe isbat kir wek got çawa jin di hemû qadên civakê de yan jî em bêjin qadên eskerî bin çi ê civakî bin cihê xwe girt di sînema jî cihê xwe girt bi rastî.